Li ser xêrê be. Hûn ê niha bêjin xêra çi? Çima dibêjim? Ji ber ku tora medyayî ya Rûdawê sê xelatên din yên cîhanî li ser hev wergirtin. Bêguman gelekî xweş e meselen yek di Rûdawê de kar bike û Rûdaw berê xwe bide kîjan alî xelatê bi xwe re bîne Hewlêrê tiştekî gelekî baş em kêfxweş dibin hem li min hem li rêveberê giştî yê Rûdawê hem jî li hemû karmendan pîroz bin ev xelat. Rêveberê Rûdaw Digital Birwa Kiyanî xelata Stêfî wergirt. Belgefilma Salek Şer û projeyek hevpar a Rûdawê û Neteweyên Yekbûyî UN bi hev re sê xelatên herî nû ne ji bo Rûdawê hatine pêşkêşkirin. Îsal di navbera kompaniyên mezin yên cîhanî de rikberiyeke mezin hebû. Weke Google, IBM, Mastercard, Rûdaw jî di nava wan de bû. Di encama wê rikberiyê de Rûdawê di heman demê de sê xelatên mezin yên zêrîn û bronzî bi dest xistin. Li ser wergirtina wan xelatên cîhanî yên mezin, Tora Medyayî ya Rûdawê daxuyaniyek belav kir û got, 3600 pisporên ji seranserê cîhanê endamên Komîteya Stevî ne. Berhemên 12,000 marke û saziyên mezin ên navdewletî ji bo wan xelatan hatibûne berbijêrkirin, lê di encama nirxandinan de ji xeynî Rûdawê jî kompanyayên weke Microsoft karîn çend xelatên Stêfî bistînin, lê tenê Rûdawê sê xelat standin. Xelata Stêfî xelateke navdewletî ya pir giran û navdar e, di warê medyayê de ye, berê berî Rûdawê CNN, NBC, Bloomberg û El Cezîrê ew xelat wergirtibûn. Rûdaw jî tekane medyaya kurdî ye wan xelatên Stêvî yên cîhanî bi dest dixe.